Berî heke bergeh ça poşmanî fêdê nake, bicî heçê ji nîvê rê vegeriya ney poşmana. Poşmanî piştî heke piştî heke şuxlê dibe û xortên Êzidiya şehîd dikevin poşmanî fêdê nake. Heke hûn Êzidî ne ji nîvê rê vegerin yeke şaş e. Hûn pê de çin, hûn xiyaneta dînê xwe dikin, hûn xiyanetê navê Tawisî Melik û Sultanê Êzidî dikin, hûn bi destê dijmin xortên Êzidiya dine kuştin. Heke hûn Êzidî ne vegerin, heke hûn ne Êzidî ne, em ti cara rehmê bi we nakin. Ê wela, hecî ji we li vê dinyayê xelas bû, ji wê din li axiretê ji destê Tawisî Melek xelas nabe. Lê hûn hûn zarokên Êzidiya bi destê dijmin, bi destê kafira dine kuştin. Em ti cara we nabihurin. Em ti cara rehmê pê we nakin. Em em ti dilovaniyê malbatê we nakin heka heka hûn sererast nekirin û hûn ji vê riya şaş ve negêran. Dijmin dijmin ticara şaş naba. Dijminê me şaş naba. El el xiyanetê de el miştira xwîna însan de ticara şaş naba. Da em şehîdê xwe ji bîra nekin. Sala derbas bûyî weke îro. Şehîd Şêrzad berpirsê asayîşa me giştî dîsa bi destê êvan kafira şehîd ket gehişte asta şehadetê. Em el şexsê Şehîd Se'dûn de, Şehîd Şêrzad de, em hemû şehîdên azadiyê, şehîdên 74 fermana em li bîr tînin, em beşna xwe li ber malbatê wan ditewînin, em em sersaxiyê ji malbatê hemû şehîdên xwe re, ji kes û karê wan re, ji miletê xwe re em dixwazin sersaxiyê jê dixwazin. Em ê dibêjin Serê malbat eşîr û miletê me sax be. Gelê hevala ti cara el dîrokê ti welat nehatîne avakirin. دلالي منو سعدون شيريني بردلي منو بالي منو بالي رونا هاي دلالة مني شيريني. Çi dikî?